Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn êk ji mezintirîn projeyên qurbanî li Herêma Kurdistanê encam dide. Sêyem roja cejnê ye. Li vêrê nivîsîngeha Duhok ya Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn, bi berçavgirtina rênmayên tenduristî, proje encam daye û jimareka zor ya qurbaniya ser birîne. Û di evroke de nêzîkî 300 xêzana dê ji vî projeyê mifadar bin. Elhemdulîlah xelkekê baş li dîv daxwaziya me hat we me komeka baş ya heywanî serjê kir evroke we me dabeş kir we pitir ji 200 heta nêzîkî 300 kesa anku xêzana li vê projeyê gêmeyê evro sodmend bûn. Xelkek nûkê hey bêguman feqîrî neşiyaye goştekî bi xwe bikirît bo vê cejnehenê ber hindê ev proje elhemdulillah supas bo Xwedê seranserê Kurdistanê û evel Duhokêş serkeftineka baş me îna we dilê xelkê hejar û feqîr û musteheq me xweş kir. Salane dezgehê xêrxwaziyê Bexşîn parîkariya dewlemend û xêrxwazan projeyê qurbanî encam dide. Ev sala bi egerê rewşa aboriya xirab, projeyê qurbanî bi şêweyekê berfirehtir bi cih tînît û goştê qurbanî bi ser xelkê hejar û pêtivî û kêmendam û bêsemiyan de belav diket. Rebbil Alemin xêra wan mezin ketî dibûne sebebê van qurbana dayîna van feqîr û hejara. Rebbil Alemin inşallah şîrê İslamê dirêj ket. Xwedê Teala xêr wan nivîsît dibûne sebebê van qurbana ev goşte da van feqîr û hejara. Gelekê teynaniye heqê kîleka goştî nîne bo mêvanê dixwan bo eyalê xwe Xwedê xêra xwe re mezin ketin û berd kevîtin jî mala we ava harîkariya feqîra diket gelekê teyn pê çênabît dihî jinkekê sîn xwar gotî ev e 14 roja min goşt nede eyalê xwe û dikîre gîrî gotî wallah alemê cilket eydê bo eyalê min ê kirê nebes hema goştî şilake gotî Xwedê xêra xwe re mezin ket harîkarî alemê şemî lava bête kirin çikî feqîr gelekê dimişebîn pitirî zengînane û pitirî ewdiyane dest kurtin şûl nîne mesref nîne alemim gelek ve pêtîviye Xwedê xêra xwe re mezin ket inşallah. Wekû ez bînim her neqil alemek wextê tê tê vire bi keyf û dilekê xweş. Îca eve ez bêjim karekê gelekê baş e û yê pîroz e. Nik Rebbil Alemîn jî Xwedê înşallah cezayekê xêr e û yê baş û biheştê bikete rizqê hingû û vê komala dadgerî dezgehê bexşîn. Wêja li vê re ez spasiyeka mezin dixwazim bo Xwedê Teala derfetên mezin û berfirehtir bêxite destên ku da di holkariya va feqîr û jara bikin. Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn herdem xul xelkê ejar û kêmderamet kiriye xudan û temî helkeftan jî da hizira xelkê xwe kiriye û bi harîkariya xêrxwazan proje encam dayne û harîkarî pêşkêş kirîne. Di vê cejnê jî de bi şêweyekê cudatir projeyê qurbanî encam de û vê sinetê zîndî diket. Xelkê Duhokê jî bi vî projeyê dilxweş in. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.